Parlamentera dem Partiyê û endama komîsyonê Gulistan Kiliç Goçyîgît derbarê hevdîtina bi Rêber Apo re axivî. Gulistan diyar kir ku Rêber Apo gotiye, Lêgerîna esasî li hevkirina siyasî ye. Mijar ne tenê berdana çekan e, pirsgirêka bingehîn avakirina welatekî demokratîk e. Endamên Komîsyona Hevgirtina Neteweyî, Xwişk-Biratî û Demokrasiyê ya ku li Meclisa Tirkiyeyê di çarçoveya pêvajoya Aşîtî û Civaka Demokratîk de hatiye avakirin, 24 ê Mijdarê çûn Îmraliyê û bi Rêber Apo re hevdîtin pêk anîn. Ji endamên komîsyonê Parlamentera dem Partiyê Gulîstan Kiliç Koçgiyît li ser hûrguliyên hevdîtinê ji Ajansa Mezopotamyayê re axivî. Gulîstan diyar kir ku ew ji Stenbolê riya hewayî çûne gireva Îmraliyê wiha got. Li girevê em ji aliyê rêveberên girtîgehê ve hatin pêşwazîkirin û derbasî odeya hevdîtinê bûn. Li wir çend deqîqe amadekerî hatin kirin, piştre jî Birêz Abdullah Ocalan hat odeyê. Birêz Abdullah Ocalan hat û bi destê me girt û li hemberî me rûnişt û hevdîtina me dest pê kir. Ji me re got, Hûn bi xêr hatin û got, Ez we dişopînim û nas dikim. Piştre jî endamên komîsyonê qala armanca hevdîtinê û temsîliyeta partiyan kir. Gulîstanê diyar kir ku di hevdîtinê de dîmen nehatin girtin û tenê deng hate tomarkirin û wiha dewam kir, Birêz Ocalan pir bi coş û moral bû, tenduristiya wî xurt bû, bi rûkenî me pêşwazî kir. Min bi taybetî rewşa tenduristiya wî pirsî, tenduristiya wî baş bû. Endama Komîsyonê Gulîstan Kiliç Koçgît anî ziman ku Rêber Apo bi giştî li ser rêwîtiya dîrokî ya PKK'ê, Serdemên ku Kurd û Tirkan di dîrokê de îtîfaq kirine van îtîfaqan çawa sûd ji gelê Kurd û Tirkan re anîne û xalên şikestina van îtîfaqên dîrokî axivî. Birêz Ocalan nirxandineke berfireh li ser lêgerîna aşîtiyê ya pkk û lêgerîna aşîtiyê ya dewlet û hikûmetê lê çawa ev hemû rastî astengiyan hatiye kir. Bêguman endamên şandeyê jî di derbarê pêvajoyê de pirsînê xwe kirin. Gulîstan da zanîn ku Rêber Apo qala pêvajoya salekê jî kir û wiha got. Bilêv kir ku aliyê herî girîng a banga 27 ê Sibatê lihevkirineke ku dewletê jî biryar daye. Destnîşan kir ku mijar ne tenê berdana çekan e û pirsgirêka herî bingehîn avakirin e. Ji ber wê jî girîng e dide avakirina welatekî demokratîk. Gulîstan Kiliç Koçgî di dawiyê de got, Birêz Ocalan diyar kir ku wê dewlet ji aliyê demokrasiyê ve biguhere, civak bibe xwedî hêz, ji bo komareke demokratîk bi hev re têbikoşin û ji bo wê jî divê zemînekî hiqûqî hebe. Bilêv kir ku pêwîstî bi sererastkirineke qanûnî heye, herî girîng jî bilêv kir ku pêdivî bi lihevkirineke siyasî heye. Diyar kir ku lêgerîna wî ya bingehîn lêgerîna siyasî ye Û eger ev yek pêk were wê gelek tişt derbas bibin. Hiçbir seçimi kabul etmiyor.